Belê piştî vekirina korîdora mirovî di navbera bajarê Hesekê û her wiha deverên ku di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de rêveberî an jî desteya operasyonan yê artêşa Sûriyê derî û korîdorek vekiribû ji hêla Hesekê û her wiha hêla Kobanê em niha Li korîdora ku di navbera bajarê Hesekê û Şedadî de ne, li vê derê bi sedan welatiyên Kurd ji hêla Hesekê beriya xwe dabûne deverên ku di bin kontrola hikûmetê de û bi xêr û silamet niha gihane deriyê El Şedadî yê di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de. Rêveberiya Herêma Efrînê niha pêşwaziya van malbata dike. Weke em dizanin niha nêzî sed malbatî ku li bajarê Hesekê û Qamişlo bûn bi karwanekê derketin û berê xwe dane hêla hikûmeta Sûriyê li vê derê Rêveberiya Herêma Efrînê û rûspiyên Efrînê û her wiha saziyên dewletê pêşwaziya wan dikin û niha jî ev karwan wê berê xwe bide cihên ewleh weke Efrîn û Helebê û rêveberiya herêmê wê berdewam bike bi derxistina xelkê da ku wan bibe cihên ewleh û aram.